gelek hunermendên hevçer hewl dane ku hunerê bikin malê girseyan û ji nav çar dîwaran rizgar bikin, da ku hiyerarşiya mekanê galeriyê bişkînin. Lewma jî huner roja îro derketiye kolanan. Li şûna dîwarên req û spî yên galeriyan, kolanên zindî û qerebalix yên di nav bajaran de bûne mekanên hunermendên hevçerx. Li kolanan û li qadên giştî derfeta hunermendan çêdibe ku berhemên xwe pêşkêşî gel bikin û di çerçoveyeke hunerî de bi girseyên qerebalix re peywendiyekê deynin. Piştî ku berhem derdkeve kolanan û bajar ji bo berhemê dibe mekan, keresteya hunerê jî ji nav jiyanê û ji hafizeyeke kolektîv tê hilbijartin. Li qadên giştî û li kolanan berhem hafizeya bajêr vediguherîne. Diyalogekî pêredatîne. Jiyana bajêr jî tesîreke girîng li berhemê dike û riya guherînê li ber berhemê vedike. Ev tesîr hem berhemê dewlemend dikin, hem jiyana bajara. Tevî vê tesîrê video û performans xwe ji nav dîwarên galeriyê û xetereya formên kuratöriyê jî xwe rizgar dikin. Hunera hevçer dema derdkeve kolanan, berhem zêdetir qala problemên civakî dike. Her wiha hunermend li ser mekanên hevpar ên hafizeya kolektif carna destê werdanan dikin û guherînên biçûk pêk dînin. Lewma jî qadên niqaş û gengeşiyê peyda dibin. Li qadên giştî huner ne tenê bi müdaxale û guherînên mekanan tê îcra kirin. Her wiha bi sayaya video û performansê jî berhem li qadên bajêr xwe nîşan dide. Hunermend bi saya van xebatên xwe hemû pêkhatiyên civakî û însanî dixe ber çerxê lêpirsîn û rexneyan. Videoya hunermendê Kurd Mehmet Ali Boran ji bo vê nûmuneyeke balkêş e. Mehmet Ali Boran gelek cara kameraya xwe hildigire. Derdkeve kolanan û xwe digîne girseyên ku hafizeya civakî ya wê coğrafyayê temsîl dikin. Di berhemên xwe yên video art de rûdan û dewrên travmatîk ên welatê xwe li ser qerebalixiya însanan nîşanî me dide. Ew li Qosera Mêrdînê hatiye dinyayê û niha jî li bajarê xwe dimîne. Di berhemên xwe de zimanekî îronîk tercih dike û ji bo vê jî zêdetir berhemên video art çê dike. Mehmet Ali Boran ji bilî videoyê medyumên wek fotograf û enstalasyonê jî bikartîne. Berhemên wî heta niha li gelek galeriyên wek Aks Sanat, Müzexaneya Cern Modern, Bienala Çanakkale û li depoyê cih girtine. Mehmet Ali Boran perwerdeya xwe li ser seramîkê wergirtiye. Lê piştî ku destbixebata hunerên hevçerkiriye, zêdetir bala xwe daye ser video, fotograf û enstalasyonê. Hunera hirçarx li Qoserê ez beşdarî wê bûm. Yani guhê min ji Qoserê tê tije bû. Sal 2000-2001 wan demana berî gezerim zanîngehê li Qoserê çend heb hunermendê hunera hirçarx ki wê demê bi hunera hirçarx dadiketin ji sebeba karê xwe li wê dera dijiyan û li wê dera hawakî karê xwe berhemê xwe çê dikirin û wextak berhemê xwe jî çê dikirin rexnakê, civakekê, pêvajokekê û gotinek li ser hunera hirçarx wê demê dizîvirî. Ez bi hawakî ez tekîldarî wê civakê bûm. Ewan pêşengehek vedbûn mîn bêtir taqîb dikir û ji ser wan min xwendinekê ava dikir. Di sala 2005 de li İstanbul Bienalî ag Charlie Eş û Wasif Qortun kuratörtiya wê dikir. Li wê Bienalê pêşengehek vebû. Ez wextak li wê pêşengehê ez geriyam wa tişkî xerîb bi min hat. Yani nizanim tişkî şawa bû. Wekî ez hunermendê wê pêşengehê bûm. Yani wê pêşengeha ez zêgeriyam wek ez hunermendê wê pêşengehê bûm. Ew çax ew pêşengeha ji bo min bû tiştekdin yani bû çîrûskek. Wat me jiyê min di vê ket û min ji xwe got min got ez êdî gerek ez fikr û ramanê xwe ji ser vê hunerê yani ser vê qalkirinê, ser vê beşê, ser hunera hirçarx gerek ez videoya çêkim ya sureta ava bikim, enstalasyona ava bikim. Li ser vê gerek ez xwe qal bikim yani fikr û ramanê min ser vê beşê gerek derkevin holê.
ورێژی چێبوو یانی پشتیوێ پێشەنگە هەیە سکارم بێژم هیم بێتر باڵام کشیە سەر هونەرا هەرچار. ویدیو آرت derfeteke bêsînor pêşkêş dike û rê dide ku mirov xwe bigihîne cîhanekî dijîtal. Mehmet Alî Boran jî ji ber vê yekî gelek caran wek şêwazeke hunerî vê medyûmê tercih dike. Vîdeo art li gel zeman û mekanan pêwendiyeke deresayî durist dike. Lewma jî dibe tercîha sereke ya hunermendên wek Mehmet Alî Boran. Ez karim ser videoya gelek tişta bêjim û gelek hunermend jî gelek tiştî ser hîn bêtir gelek tiştî karin ser videoya qal bikin. Lêbelê em ji bo min hîn bêtir wa video ji ber wextekê yanî wextek diherike serê wê heye kêleka serê wê heye orta wê heye taliya wê heye kêleka taliya wê heye ev ya tişkî gelekî fireh dide mere yanî mere wexta qala têgehekê bike ewan têgehê em distînin wan têgehek ji me dibin hêma wan hêmayê dizîvirin berhemê di vîdyokê ji bo min pêk hatî wer hatî qal kirin û dibêm ji vê sebeba şîkê ji vê sebeba wextê ji ber wê sebeba ew ê wextê firehiyê û kûrbûna vîdeoyê yanî her tiştî me re kar tê xundire vîdyokê sûretekî resmekî enstalasyonekê ya mirovekî ew ê ştexlandina mirov di vîdeo di pêk tê û me re kar ser hunerî qala wî hawî bike ew wî şexsî derxe evana tiştî gelek îmkanî zêde ne ew ê dijîtal bûna îmkanekê didime ku şuqa vîdeoya çê bikim ji mir nabe emel yanî hewcê nake ez odakxanîkî xwe ji bo vîdeo alî dim û tim dayîm vîdeoyê min di wê derav de min li ser hevdû bin û ez carê herim wan paqij bikim ya zê bin mişka gelo xwariyê nexwariyê yani evana gelekî tişkî pir mühim. Di xebatên xwe de gelek caran giyanê bajaran û qadên giştî yên qerebalix bikardîne. Mehmet Alî Boran li Qoserê mezin bûye. Lewma jî di gelek xebatên wî de ev bajar navenda berhemê ye. Hema bêje di hemû berhemên xwe de li ser mekanên Qoserê pêwendiya di navbera herêma xwe û gerdûnê de li gel bînerên hunerê nîqaş dike. Qoser ji bo min cîkî tekiliya minî di nav Qoserê û tekiliya Qoserê bi min re dikarim bêjim tekiliya gelekî romantîk e hafizake gelekî kûr e yanî ez zarok bûm Qoser biçûk bû Qoser mezin bû ez bi xortanî pêk hatim ez mezin bûm Qoser mezin bû aniha hîn jî mezin dibe yanî min biçûkantiya wê dî wexta milçavê xwe lê vekir 30,000-35,000 kes lê dijiyan aniha nêzîka 30,000 kes lê heye û ez pêr mezin bûm û min jiyana cîhanê bi tevahî çi agahî lê hene û hal û wextê cîhanê çi ye hal û wextê heremî netewî û navnetewî min tevahî ser Qoserê ez min dîtî û min ceribandî çünkü ceribandinêm temahî ser Qoserê ne û ser şahsiyeta Qoserê min ji xwe şexsiyeteke peyda kiriye û ev şexsiyet ji min re bûye bi vî halê hunerî derketiye holê belkî ya vî halê aniha ku ez tê de me pêk hatiye. Berhema wî refresh memorî ango hafzeya taze behsa kolanên Qoserê dike û wan wek geliyên travmatîk ên rabûrdiyê bi xeyaletekê û terikandê nîşan dide. Her wiha ev berhema wî müdaxeleyeke performatîfe jî. Bi vê berhemê Mehmet Alî Boran müdaxeleyeke li hafizaya xwe jî dike. Di hundirê refresh memorî vîdyokê di 2013 de me kişand komek xort lê hene nêzîka ez neşavim 5 heb tê dilîzim 5 heb lîstikvan tê de hene evan lîstikvanan ta destê wan de ye û li kolanê Qoserê li direvin û derdora xwe dora xaniya û ereba û dîreka û dara û kopriya û qemyona çi têber wan girê didin û taliya vîdeoyê de xuya dike ku evan xortana ew wî bajarî bi dînamîta girê didin dixwazin ew wî bajarî ji holê rakin ev ya hîn bêtir qalkirina wê ji bo min qalkirinek fantastîk bû bi rastî yanî gelekî fantastîk bû
شرك لكردستان بيك هاتبو أو شريق لكردستان بيك هاتبو دمجيم ببو تشتقدن يعني ببو قال كرنا قدن جبو مبوي ببو تراجيدي جبو مبو تراوماك ومن خواست از مجيه خب هواكي بتشتكي اسباقش بكم يعني اوان تشتانا جبيرا بكم ليبل من تشكر ما او تشتانا جبيرا نكر نتشتي خوش نتشتي خراب نتشتي بهوا نتشتي غلط من يكشي جبيرا نكر تم دايم او تشتادر كيف بيشام وحياس طاليا عملي مجي وياد بنقها مدبه ازيا باش زانم من قوس افيك تشتا اشاوا جورتي راكم من تشكي فانتاستيك خسورتي مگوكي ازوي باجاريغ تشتيغ وان تشتا مليدي تي جاج از راكم از بهواخم اوي تشتا نمينه ازوي تشاغي تشتي جبيرا بكم قال كرنك فانتاستيك بو يعني ريفرش ميموري محمد علي بوران دخباتين خده گلک جارا به کومین قربالغ تخبته. دوان خباتان ده قدخه سال نوتی ناسنامه اقتدار و اوتوریته به آوائه که ایرونیک دکه تمایا برهمین خواه. هنرمند بوران لهمبر روشین داگیر کر ایند ناو روتینا جیانه ده آنگو لهمبر روشین کو ایدی ام هینی وان بونه به زمانه که نحس شیوین برخودانی پیشکشت که. سالين نودي تشتيق جيج ازليد دجيام تشتيق جد طرفي اقتداري جد طرفي دولتي جد طرفي قومتاندارا دهات تشيكرن وبراس راس للسر نش سر شخصية تابو براي سر قلابو اوي قال كرنا اوي وان ويقلامانا تباهي قل سر قلا آوا دبون وبيك دشون متخصص زين بيتر سر قرابالغا آوا بكم وفياجي وري بيكات يعني نسر شخصيتاش سر قرابالغا هم بيتر مدر خستولي روشن آمده بويي جدو دقا بيكتي كومك مروف كومك لاستقفان دقا حواكي درونشتين نزيكا سي كسينه جار كده دنگك تيوان بويت دنگي تقينك دناوان دي چه دبي بخبر رادبن وهركش خود جيكي دقرن اقدر كيف سر ماساكي اقدر كيف سر كرسيكي اقدر جيه خود السكنه وقش حضروا الدمينن تحذروا لي 2 دقائق تحذروا لي السكنن و 2 دقائق جي ور دوام دك وفيديو ور خلاص زبي پشتیوی کاری منی ایگ چوگه خواه که جاردن جد طرفه قومتاندار کیاش طرفه اقتدار ایگ هاتبون چی هاتبو امر هاتبو يعني لسروان قال کرنا سروان ناواهیم بهتر سکنی بوم ده لسر کاری منی قربالغا چوگه خواه که قومتک بو و اوی قومتا جاردن و جارین القحوه که هم بهتر لجیکی مدرنتر لقافه که دسته خو را کربون تسلیم ببون دسته خو دابون دیویر و پشتا خو دابون میکان لبندا قومتاندار کینی یا عسکر کینی لشکر کینی پلیسی کینی گبه سر وان بگره وان لوان بنره حالی وان میزه بکچه چتونه لوان بنره اوه وق جوانه ایگ دکبن روشن آمده بویی و تسلیم دبن هم بهتر وق حالکی چیک بو حالکی لیستیکه که بو اوانا ور علمی بون جوان رب دبنگهاوان دبو تراوماک و تم دایم هرگا عاجز بون اوی کاری آوا دکرن جاردن لسر وی لیستیکه من گاوین راست من آوا کر گاوین راست دکولانه که دیه دکولانه که دی صورته من صورت کارانیه دکولانه که دی نزیکا بلکی 30 کسی از نشاج بیم 30 کسی کتنه 3-4 هیزا و دوان هیزایانا دی گاوین راست داویجن یعنی او جی جاردن خواستن لیستکه که بلیزن جوان علماندانه ایگ میلیتاریست جوان ربوی لیستکه و دوی کولانه دی اوی کاری به عمل تینن ورد بردوام دکه براستی لسر قرابالغا شغلاندن نه کار مشاندن نه کارکی راحت بو هر کارکی نزیکا 30 کسا من پیکتانی من از 30 کسیر دو شغل ما بیاجی کارکی پر گلکی تعده بو بریک از قلا دوره راسی و قیرینا بیدنگ سایلنت سکرین بکم خوازم جی کیدم بسکنم لسر اوان قلبالغانا امکانك قلك تعدد دامه يعني هيك راحت بو ميناك جبو روشن آمده بويي
من نێزیکا مەهەکێ من چەکیم استند نێزیکا مەهەکێ ئەوان کەسانە تم دایم ez wan geriyam nêzîka me heke tüm dayîm wananî cem hevdû ez bi wan re peyvîm min çayê bi wan re vexwar me qehwakê çekêm distin û wê qehwê min li benda saet 12 bûn bê girtin piştî 12 wan sî kesana min sikakê digirt û devkê min wan dixist nirê qehwê û me dest bi çekîm ha dikir tam me digot evê cara çêbû carkê me nerî yek keniye ê giş hevalê hevin û giş di nav xwe de dixwazin kêfekê jî bikin. Güncel sanatta kolektif biçimde çalışmak... Duwarê hunerên hevçerx de xebata kolektif sûdeke baş dide mirov. Fêdeyên wê gelekin û bi saya komekê li Qoserê, bi saya sinerjiya xebata wan, hunermendekî wek Mehmet Ali Boran derket meydanê. Piştî salê 2005 bi awayekî aktif li Stenbolê di nav civata hunerên hevçerx de hêdî dihat dîtin. Mirov dikare bêje ku bi awayekî tematîk berdewamiya karên wî her hebû. Mehmet Ali Boran zêdetir zext û zilma dewletê nîşan dide di berhemên xwe de. Dewlet bi hemû pratîkên xwe çavdêriya însanan dike û cezayekê dide wan. Mehmet Ali Boran di berhemên xwe de behsa vankirinên dewletê dike. Di vîdeoyên wî de jî zêdetir xort bi tena serê xwe xuya dikin. Ahengekê pêktînin, di nav çerxa pergalekê de xuya dikin lê esas bi reaksiyonên wan em dibînin ku newisaye. Berhemên wî li ser neahengdariyê ava dibin. Belkî jî em dikarin bêjin karê wî behsa zextên li ser nasnameya kolektif dikin. Üzerine kuruyor işlerini. Mehmet Ali Boran bi berhema xwe ya bi navê Arêya Defans bi awayekî îronîk û bi rêya fotograf û vîdeoyê têgehên wek qad û mewzî dike mijara nîqaş û gengeşiyan. Di fotografê de hunermend yekî nîşan dide ku li peravê behrê xwe dirêj kiriye. Di nav dîmenê de wek biyanekî xuya dike. Bi vî awayî hem wateya mewziyê diguherîne hem jî kartekerî û erka wê pûş dike. Di vîdeoyê de jî li qadeke bêserûbînî, şer û pevçûneke bêdawî nîşan dide. Eletewşî û absûrdiya rewşê derdixe meydanê. Wan çiyayana li hemberî Qoserê dû dirêj dibin. Yani ji kî der Qoserê hûn binerin li pişta Qoserê hûn ê wan çiyayana bibînin. Ewan çiyayana tüm daîm ji mer dûr xuya bû. Yani ji Qoserê dûr xuya bû û cîkî polîtîk bû, gelekî polîtîk bû. Çûn û hatina gerîlla li wê dera hebû û esker li wê dera ji helîkoptera bomba dibarandin. Esker diçûn û dihatin. Gund vala kiribûn, gund têd nemabûn. Gundek lê mabûn qorucî bûn. Ji ber wî hawî mînak em nikaribûn biçiyana wê dera, nikaribûn li wê dera bigeriyana. Ji bo me wê dera cîkî polîtîk bû min li wê dera mewzîkê ava kir. Yani ew ê qalkirina min zîvirand hêmake û hêma jî bû mewziyek û hundirê wê mewziyê mexmelak raxist û ser wê mexmelê me xortekî delal danî. Ew ê xorta şortê wî sor û berçavka wî nîrej di çavê wî de û di hundirê wê mewziyê dirûnişt hem wan çiyayana dişope û hem jî dibin rokê de xwe hênik dike. Herekek wê werê heye. Piştî salekê ez jardin çûm ewan çwalê me mewziya me li wê dera hebû û ew ê mewziya me min cardin ji dest derbas kir. Min ji nû de wan paqij kir min ser hevdû danî û min çîkê kişand êdî. Parastina qadê a yekemîn. Yani berî parastina qadê, berî wî sûretê halê sûret de berî wê lêbelê ne berî wê piştî wê. Yani wek mînaka hinekek din. Di wê mewziyê de vê carê min vîdyokê kişand wê vîdyoya jî çîke du heb kes têdene. Ewan kesana tüm daîm şer dikin. 3 deqa û 4 deqa ava dibe wê vîdyoya. Bi navê dilîzin. Tüm daîm bi navê dilîzin. Gah ê ji derve dikeve hundirê mewziyê de, gah ê hundirê mewziyê derdikeve ji derve. Xwedavên erdê radibin, li hevdû dixin û werê jî berdewam dike. Mehmet Ali Boran van salên dawî di xebatên xwe de zêdetir enstalasyonê tercih dike. Berhema xwe ya bi navê makyaj bi referansên rojane yê mîmarî û siyasetê pêk aniye.
nîşanê me dide ku dîskursa otorîte û îktidarê tu carî naguhere. Her tenê kirasekî nûl xwe dike. Ev berhem zextê li vê yekê dike ku dîskursên xemilandî yên îktidarê herdem dîsa tên pêşkêşkirin û hunermend vê rewşê bi rêya malzemeyekê înşaatê teşhîr dike. Karê min makyaj ji prekêta pêkitê min prekêta instalasyonekê ava kiriye. Avan prekêtana min ji Cizîrê anî. Piştî şerê Cizîrê a ewil şerê Cizîrê ewil pêk hat evê havîna. Pêk hat piştî wê xelas bû min prekêta ji Cizîrê kirî min ji Cizîrê anî. Ew prekêtana yek bi yek boya kir. Me herkê wan xemiland, wan xweşik kir. Yani herkê wa tişkî bûn her yek bû tişkî şêrîn wekû şekirek bi di destê me re de be wek me re bixwe. Manî ew ê teamê. û wan herkê şiklekî dawan, wan gişa ser hevdû civan min şiklek neh dawan û min pêşkêşî mîmariyê kir. Min ji wan re min got avay ji wer malzemek alavek nû, alavekî sê alî prekêt lêbelê bi halê meqyaştî yani halê rengorengo ez pêşkêşî min pêşkêşî mîmariyê kir. Prekêt bi xwe di salê kem de yani çellî, pêncî, şêstî de hîn betir di mîmariyê gelekî zêde dihat karanîn. Lêbelê piştî şêstî wan êdî nema bi kar hat. Prekêt bi xwe tişkî nexweşike yani goxta me re dest didê me re di sincirê, giranê, wa çimentoyê û şiklê wê ne şiklekî yani xwaromaro û nexweşike. û hîn bêtir ji ber sebeba ku di mîmariyê dijîne dîtiyê avê dikişîne, sermê di hundirê xwe de digire, germê di hundirê xwe de digire. Havînî germ û zivistanî sar e. Deng didê ji derve yani tiştek hûn li hundir dipeyivin gişt ji derve ye. û barekî giran e yani ji bo xaniya barekî gelekî giran e. Ji van sebebana hîn bêtir prekêt êdî nema bi kar hat ji bo mîmariyê ji dêvla wan alavnê ergonomîktir derketin. Yani êgê deng di hundirê xwe digire û nahêle hercî kîdin. Germa di hundirê xwe digire û serma di hundirê xwe digire û alavnî ne giran. Li ser çi yeviya vî şerêg anha ku dest pê kirî ji nû û par de anha cardin dest pê kirî îro 35 sal eynî şer e. Lêbelê tim dayîm qalkirina wê ser çi ye ser qalkirinek nûjen e. Dibekî evê havîna êdî ew ê xelas bibe. Evê zivistana em ê têkevin meğarê wan. Evê payîza em ê bi tevahî wan xelas bikin. Evê buhara em nema dihêlin ligê xwe bavêjin. Evê 35 sal wer tê qalkirin û tim dayîm eynî sebeb bi zimanekî din tê qalkirin. Yani meqyaj dibû tê qalkirin. Îsa jî bi hewakî din meqyaj bû û ji mer pêşkêş bû û tê qalkirin. Mesela prekêta û mesela alav eynî alav lêbelê me xemilandî û me pêşkêş kiriye. Moran li xebatên xwe de temayên wek koçkirin û sînorê jî bikartîne. Berhema wiya bi navê In the Midst of Border, ango di nav mija sînoran de li ser bazariya qaçaxçiyekî ye li gel hunermendekî. Ev bazarî dibe metaforeke wek dûrketin û nakokiya di navbera huner û jiyanê. Di navenda sînor de hunermendek bi qaçaxçiyekî re li hev kirine, bi pera li hev kiriye ku qaçaxçî hunermend derbasî jêra xetê bike, sînor de derbas ke wî bibe alî wî alî xetê, binê xetê. Hunermend barekî giran dayî ser milê xwe. Jê bawerê ku herê bi hunerê bi hunera ew ava dike, ew ê derbasî biniyê xetê bibe, ew ê bi hunerê evî şerê îro 4 sal 5 sal li biniya xetê berdewam dike, ew ê bisekinîne, ew ê xelas bike. Qaçaxçî jî şerê wê de ra dîtiyê, rast dîtiyê, çavê xwe dîtiyê, dest dayê, ew dîtiyê çi heye, çi tune ye. Li wê de re jî qaçaxçî hîn bêtir wek derzekê de hunermend. Yani dibekî heqa hêzên heremî, netewî, navnetewî bi vê xurtbûnê, bi vê dewlemendbûnê nikarin tişkî biniya xetê bikin tê here bi hunerê tê şerêk û heqa salê dewam bike tê bisekinîne. Yani hîn bêtir In the Midst of the Border li ser hêza hunerê sekiniye. Ka hêza hunerê çi ye? Karî çer bike, çi bisekinî, çi nesekinîne. Hêzek wê çawa heye.
لسر وان تێگاهانە دەسەکنن. Ya bira merak kir, değer navayı şerriçi. Mirov jur derrevin tuj dibe ziyarim. Çi meseleyi? Ez hunermendim. Ev şerrê ku heq wasar tê berdewam kirin ez ê bisekinî. Suyana rura. Te gote çerbeke? Zêvî şerrî bisekinî.